li ber Wezareta Karê Derve ya Elman li bajarê Berlînê. Şepêla Pêşeroj a Kurd li Sûriyê bi beşdariya serok û endamên serkirdayetiya wê sê rojan li pê hev ketin greveke birçîbûnê. Lidarxistina vê çalakiyê ji bo daxwaza vegera keça Kurd a 15 salî Hemrîn Îdê bo malbata wê bû, her wiha bo hemû zarokên weke wê yên ku ji aliyê rêxistinên leşkerî yên girêdayî PYD û PKK ve hatine revandin. Heyanî ana bêtirî 100 navên zaroka li cem me çêbûne û me ji wan vê hanê jî me dan Munezematê Duwelî, yek ji wana Amnesty û Human Rights Watch. Em dixwazin ku em dengê ehlê va zaroka bin, dengê miletê Kurd bin, ê ku zarokên wana tên revandin em bigihînin cîhanê ji bona ku ev zarok bên berdan. Ji bilî daxwaza vegera Hemrîn û zarokên mîna wê, şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê belavokek bi zimanê Elmanî li welatiyên Elman belav kir û hin daxwazên din li Wezareta Karê Derve ya Elman kirin. Ji bo leşkeriya neçarî jî got li herêma me PYD bi kar tênê xorta digire û bi 10,000 xorta ji ber PYD baz daye û herêm vala dibe. Me got ev nakê dijî mafê mirova ye û ew nakê gereke nerîna xwe bidine xuyakirin hemberî vê nakê. Û wekî dî jî heta niha Elman bi xwe danûstandinê resmî PYD re nakin. Me daxwaz ji wan nakê kiriye di nama xwe de ku ev berdewam be û ti danûstandin munezemeke ku vî rengê ha nakê dijî mafê mirova derdikeve danûstandin pê re nebe. Ji aliyekî din ve şepêla Pêşeroj a Kurd li Sûriyê li hevkirina Duhokê ya di navbera Tev-Dem û Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê de mîna lihevkirin û peymanên berê dît. Em bihar nakin ku te encameyê nakê hebin, ji ber em dizanin ku PYD peymanê heta niha hatine pê re imzakirin bi kar neanîne û çi peyman çêbûne di mesleha PYD de ye û ku dikevine ezmûnekê de bi partiyê Kurdî danûstandinê dikin, peymana çê dikin, bes ku ew ezmûn diçê dîsa karê xwe yî berê dikin. Hêjayê gotinê ye ku şandeyek ji serkirdayetiya şepêla Pêşeroj a Kurd li Sûriyê derbasî Wezareta Karê Derve ya Elman bû û belgenameyek derbarê daxwazên xwe û malbatên zarokan da rayedarên Elman. Şepêla Pêşeroj a Kurd li Sûriyê hîna di wê baweriyê de ye ku Partiya Yekîtiya Demokrat PYD dê kiryarên xwe derbarê van babetên ku îro ji bo wê derketine neguhere. Ji ber wê jî ew dibêjin ku ew ê çalakiyên xwe yî sivîl di vî warî de her û her berdewam bikin. Maxim Îsa, Orient News, Berlîn.